Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro şeşê çile 2025 duşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Gudarê nêj em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Sara Gleyn bi pêşniyarên Öcalan pêvajo dikare bikeve bin ewlehiyê. Endama Komîteya Piştevaniya Kurdistanê Sara Gleyn peyama Rêber Apo nirxand. Sara Gleyn wiha dibêje, Tevlîkirina parlamentoyê ya pêvajoyê wê alîkariya muzakereyan bike û wê nehêle ku hikûmet ji bo berjewendiyên xwe pêvajoyê xesp bike. Ev dê ji salên 2013 û 15an cudayiyek girîng be. Gleyn got hevdîtinên hatine kirin mafê mirovan ê esas e û wiha dewam kir, Birêz Ocalan ji mafê hevdîtinê yê di qanûnê de derbas dibin bêpar hatiye hiştin. Her wiha dewleta Tirk ger ku di muzakereyan de cidî be divê bi rêk û pêk hevdîtinê pêk bînin. Sara Gleyn destnîşan kir ku ev pêşketin ji bo ku pêvajo wek pêvajoyên aştiyê bê binavkirin hîna zû ye û wiha domand, Tirkiye hîna ev wek çareseriyek rast negirtiye dest. Berjewendiyên wan tenê pêş li serbixwebûna Kurdan girtine û tasfiyekirina PKK ye. Ji ber vê jî pêvajo hîna di astek pir zû de ye. Divê Tirkiye nîşan bide ku ev pêvajo rastîn e. Divê em ji bo azadiya Birêz Ocalan û çareseriyeke aştiyane xebatên xwe û zextên wê bidomînin. Divê em tevgereke aştî ya berfireh ava bikin. Jinên ji bajarê Tirbesiyê ya Kantona Cizîrê destnîşan kirin ku Qesede hêviya tevahî gelên herêmê ye. سوريا الديمقراطية هي ليست المكون الكردي فقط يعني فيها من جميع المكونات من جميع الأديان الإيزيدي المسيحيين الكرد العرب موجودين مع بعض كأخوة ليس كرفاق درب فقط هم أخوة بجميع المقاييس. Em Ereb û Kurmanc û Êzîdî û Kiristanî, Mesîhî em temam yek in. Em temam yek in vê derê û em temam em ê li ber xwe bidin û em pişta Qeselê ne, em pişta YPK'ê ne, em pişta YPJ'ê ne, em pişta Serok Apo ne, em pişta Gêrlê Serê Çiya ne. Em bê berxwedan jiyana û înşallah em ê bi ser kevin. Em ê li ber xwe bidin. Ez hemê min 70 salî ye, ji 70 salî û heta heft salî. Em vî qasî em ser cehdane, em ser mitîngane. Em welatê xwe parêzin, em miletê xwe parêzin, em der û cîranê xwe parêzin, em ê li ber xwe bidin, em pişta wan in. Bel qet netirsin em pişta wan in, em ê bi ser kevin. Em ê bi ser kevin. Her bijî Kurd û Kurdistan. Em tev de yanî li vê derê kem kewnê Kurd û Ereb û Êzîdî û Siryan em tev de bi hevdû re dieyşin li vê derê û em yanî gelekî bi hevdû re mitifahimin û bi hevdû re rastî em gelekî hev hij hevdû dikin û rojekê unsiriyet neqeba me de çênebûwe. Û ji bo hêzê me jî hêzê Qesedê yanî heme zarokê me ne yanî kurê me ne birayê me ne bavê me ne yanî heme em li pişta wan nakin heta nuqtek ji xwîna me hebe em ê li pişta hêzê Qesedê bin û. Şêniyên Hesekê banga yekitiyê û parastina destkeftiyên Şoreşa Rojava kir. Li hember êrişên dewleta Tirk a dagirker şêniyên bajarê Hesekê banga helwesteke yekgirtî li gelê herêmê kir. Şêniyê bi navê Hebîb Hisên wiha dibêje, Em aştî û ewlehiyê ji Rojava û pêkhateyên xwe re dixwazin. Heta em gihîştin vê rojê me gelek zehmetî kişandin. Ewlehî û aştiya li herêmê bi saya şehîdên me pêk hat. Divê ji bo ku mafê rewa yên Kurdan werin bidestxistin divê em bibin yek. Sîlwa Hesen jî vê bangê dike. Ji bo parastina destkeftiyên Şoreşa Rojava divê partiyên Kurd bibin yek. Hecah Hewas jî bendewariya xwe ya di mijara yekitiyê de wiha tîne ziman, Çareseriya Kurd bi yekitiyê û îtifaqa wan ve girêdayî ye. Divê ku partiyên Kurd berjewendiyên gelê Kurd di ser her tiştî re bigirin û vê firsenda dîrokî ji dest bernedin. Armanca lidarxistina kongreyê Yekitiya Niştimanî ye. Komîteya Amadekar plan dike ku piştî du hefteyan li dar bixe. Têkildarî kar û xebatên konferansê, dem û lidarxistina kongreyê û armancên wê, Berdevka Komîteya Amadekar Hêvî Mistefa axivî. Ev demek e komîteyek amadekar ji bo Konferansa Şêwra Netewî hatî lidarxistin. Em civînê xwe berdewam dikin. Hedefa me ku berî serê salê me ev konferans çêkira lê hinkî sedemin hebûn ket 2025 a. Me xwest ku hemî beşên civakê û saziyên me yî sivîl û kesayetên serbixwe, Partiyên siyasî tu kes li derve nemînê. Demek nêz de vir û deh roj, 15 roj ew konferans wê were lidarxistin eger ti pirsgirêkin dernekevin yanî. Partiya hemî erênî nêzîk bûne. Hemî partiyên ku di nav Rêveberiya Xweser de û yên PYNK'ê û yên li derve nûnerê xwe rê kirine ku cihê xwe di komîte amadekar de jî girtine. Lê Encûmena Niştimanî ya Kurdî bersiv nedayî. Ji ber me dawa şandibû ku cihê xwe di komîte amadekar de bigirin. Lê dîsa komîteyê me yê têkiliyan wê herê serdana wan bike, wan dawetî konferansê carek din bike. Yanî armanca vê konferansê yek ku em helwesta Kurdî bikin yek, du di ku em destkeftiyên Kurdan çar parçeyê Kurdistanê biparêzin. Em nirînên xwe derbarî çareseriya doza Kurdî di Sûriyê de bi çi rengî ye? Çi ji me tê xwestin? Çi destek ji parçeyê din tê xwestin ku piştgirî bidin Şoreşa Rojava? Yanî armanc ev in di xetê qaling de ji bo kî şande biçê, kî herê hevdîtina, kî herê mufewedata derveyî xetê sor yê ku konferans wê diyar bike derbas neke. Serokwezîrê Iraqê, Heşdî Şabî di parastina Iraqê de hêzeke sereke ye. Rayedarên Amerîkî di demên dawî de ji Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sûdanî dixwazin ku komên çekdar yên li Iraqê werin hilweşandin û çek di bin kontrola dewletê de bin. Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sûdanî derbarê vê mijarê de peyamek da. Sûdanî di peyama xwe de wiha got, Hikûmeta me weke hêzeke ewlekariyê piştgirî da Heşdî Şabî û ev bihêz kir. Heşdî Şabî di mijara ewlekarî û aştiyê de faktorek sereke ye. Ji bo destpêkirina projeyên xizmetguzariyê, pêşketin, reform, reformên di îdare û aboriyê de rê vekir. Fermandarê Pasdaran yê Îranê li Bexdayê ye. Fermandarê Pasdaran yê Îranê Îsmaîl Qaunî doh serdana Bexdayê kir. Li gorî agahiyan ji Bexdayê Îsmaîl Qaînî bi fermandarên komên çekdar yên alîgirê Îranê re civiyaye. Tê gotin dibe ku Qaînî bi Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sûdanî û rayedarên din yên Iraqê re bicive. Li gorî agahiyan di hevdîtinê de komên çekdar yên nêzî Îranê û veşartina wan hêzan yên di bin navê cuda de di rojevê de ye. Di vê çarçoveyê de tê gotin dibe ku hin kom werin belavkirin, hinekî komên nû werin avakirin. Hêjayî gotinê ye ku Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antony Blinken daxwaza belavkirina hêzên Heşdî Şabî yên nêzîkî Îranê kiribû. Sûdanî li ser vê yekê serdana Meclîsa Bilind a Şîa ya li Iraqê kir. Herî dawî Serokê Hilbijartî yê Amerîkayê Donald Trump bi peyamekê ev daxwaz ji Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sûdanî kir û ev hişyar kir. Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesede li eniyên Qereqozax û Bendava Tişrînê destanên destanên lehengiyê dinivîsînin. Li hemberî dagirkeran, li hemberî diz û talankeran av û axa xwe diparêzin. Niha li eniyên şer strana şervanên Qesedê Bahoz Kobanê tê gudarîkirin û em ê vê stranê bi we re parve bikin. Gudarên hêja bi vî awayî em hatin dawiya nûçeyên xwe heta careke din dem baş. Ona focekî vê derê em focekî hatine xer qozaqa. Ji bin çalakiya em vir amade ne focê Ebû Cebel in. Vê derê çi ji dest me were xwestin em ê bikin. Ji bina şehîdê xwe, ji bina pêşengtî ku ew şervanê ku çavê xwe vekin, ji bina ku em her derê ronî bikin Rojava de bi vî şekilî. Em ê niha stranekî jî bêjin ji bina moralê giştî hevala. Evîna deşt û çiyan ketiye dilê min Ber evînê ketim bûme evîndar Evîna deşt û çiyan ketiye dilê min Ber evînê ketim bûme evîndar Bo azad be welatê min jîn dibim çiyan Bo azad be welatê min bûme gerîla Bo azad bê te dûr ketî nava zinaran Bo azad bê te dûr ketî nav berf û seqan Li herikî ser çiya ava kaniya me Li hember dijminên xwe Bê hêz û bê tirs di nav welat û zinaran wek şêr û lehev li hember dijminên xwe bê hêz û bê tirs di nav welat û zinaran dan gulbişkiftiya me di.